veşartina Îsâ. Îcar zilamek bi navê Ûsif hebû, ew endamekî civîna giregiran û mirovekî qenc û rast bû. Ew mirov bi xwestin û kirina civîna giregiran razî nedibû. Ew ji bajarekî cihûyan ji arîmetiyayê bû û li hêviya hatina padîşahiya Xwedê bû. Ew çû ba Pîlatos û cesetê Îsâ jê xwest, gava ceset ji xacê anî xwarê, wî ew di nav cewekî de pêça û ew xist gorekê, gotlatê de hatibû kolan. Hê kesek tê de nehatibû veşartin. Ew roj roja emadekirinê bû û roja şemiyê dest pê dikir. Ew jinên goşcelîlê bi Îsâ re hatibûn, li pey Ûsif çûn, wan gor û çawa cesedê Îsâ tê de hat danîn dîtin. Hingî ew vegeriyan, wan rûn û geyayên bêhnxweş emade kirin û roja şemiyê li gorî şerîetê tûk kar nekirin û bêhna xwe vedan. Pirtûka pîroz, encîl, silav û rêz xweşk û birayên hêja.